Ji xwe em tev dizanin komîn wek kar û xebatê civakî dike. Komîn tê rola xwe jî demcê de nabe. Ji ber komîn bingeha xwe digire karekî ne îdarî. Ji ber em tev dizanin sîstema dewletê sîstemeke îdarî ye. Ji bo wêna komîn bêtirî xwe karûbarê civakî dike. Hema ji destpêka ku dinya çêbûye heya roja niha ka kar û xebatê civakî berdewam e. Hegel gundekî be, hegel taxekî be. Ji bo wêna komîn ewaya qet tu guhertin û veguhertin tê çênabe. Dibe ku di milê îdarî de, di milê xitimkirinê de, di milê muhirkirinê de û hinek guhertin tê çêbibe. Ema di milê xwe yê civakî de ji ber di nava komînê de Jin hene, rûspî hene, ciwanê wê taxê hene, karê xedemî heye. Yanî kare dikare bêje komîn girêdayî taxekê yan girêdayî cografiyekê yan jî girêdayî meselen ew kesê ku di wê taxê de jiyan dike tê de dibin hêza çareseriyê ji bo pirsgirêkê xwe. Ji xwe di destpêka ku berî sîstema dewletê jî bê avakirin yanî ev sîstemaya sîstemeke civakî bû yanî ne tiştekî nû ye li ser civakê. Hemû civak ma zaten berê dewlet tune bûn û dewlet wek anakê bi hemkarî ranabin. Ji xwe di dema me nihaka jî de yanî zaten hemû kar ne muesese pê re dibin. Yanî ne derûrî ye Ji devêla ku meselen pirsgirêk herin mehkema û herin dilmayê mezin çêbibin û wek dibêje xerabî bigê asta herî mezin, ew taxaya zû bi zû yanî dibe hêza çareseriyê. Ew taxaya yan em bêjin rûspiyê wê taxê ê ku xwedî qedr û qîmet in bi rola xwe, misyona xwe, qedrê wan cem wê taxê heye, xwedî tecrûbe ne, bi temenê salan ev kar û xebat kirine. Ewana yanî li Li ser wa pirsgirêka bên sekinandin wê baştir be ku ev pirsgirêkê vê taxê derkevin cihekî pir mezin û dilmayiyê pir mezin çêbibin û însan ji wêna xwe aciz dibe, ji wê xwezaya xwe dûr dikeve ber bi bürokratiyê dire. Ji bo wêna yanî hêza civakî hêza çareseriyê yanî ji bo hemû pirsgirêkan. Him tê de milet xwe tê de perwerde bike, xwe tê de birêxistin bike, girîngiya civakê, girîngiya jinan, girîngiya ciwanan, milê tenduristî de yanî hemû civak bielime. Yanî ji devêla got derziyekê li zarokek xwe, li hevjînê xwe, li dapîrek xwe, li kesekî bide, cîraneke, haceteke yanî li wê dekê Tu fêrî tenduristî bibe yanî tendurê yanî ino çi civak tê amadekirin ji hemû hêla de. Ew komîta a ku silhê tê de heye, komîta a ciwanan tê de heye, komîta jinê tê de ye, a tenduristî tê de ye, a perwerdê tê de ye. Zaten pêwîstiyê civakê ev in yanî tenduristî ye, silh e, pirsgirêkê jin in, evana ne yanî zaten. Ji bo wêna komîn Ya dema ku ev komîtana bi rola xwe yê sereke bilîzin, ez bawer im tu pirsgirêkên civakê ê mezin dernakevin holê, wê civak bi xwe bi xwe pirsgirêkê xwe çare bike û hêza çareseriyê jî cem çêbibe. Ji bo wêna di vê dem cehanê de wek demec karê îdarî yanî tê kirin ema wek kar û xebatê komînan tu guhertin tê tişê nabe. Ma got belkî di yek alî de di milê pelka de ew jî ew jî Yanî karekî girêdayî saziya ye. Sazî jî em tev dizanin karekî îdarî dikin. Ema komîn wê karê xwe yê civakî bike. Di hemû hêla de wê karê xwe bike. Ji bo wêna karê ê sazîbûnê belkî ji komîte ew dibe piçekî ji ber resmiyeta dewletê heye, ewraqê dewletê taybet hene. Ji bo wêna wê belkî ewaya ew komîteya a taybet ewaya piçekî ew bibe. Eme Komîn wê di qadê xwe yê civakî de yanî karê xwe yê civakî berdewam bike û bi hêzeke xurtir yanî wê xurtir jî kar bike. Ji xwe di dema niha ka em dixwazin hinekî komîna komî ser hevdû kin. Em nabên demic. Ji ber dema em dibên demic cî di mejiyê me dir milê dewletê yanî em nabê demic komkirin ser hevdû. Yanî hin komkirina komîna ser hevdû bikin ji bo ku em naveroka wê dagirin. Ji ber komîn Yan em bêjin ew civakaya bi komîtê xwe çalak dibe, bi komîtê xwe berfire dibe, bi komîtê xwe erkê xwe yî sereke pêk tîne. Dibe ku em hinekî wa komê ser hevdû kin, hejmarê komîna biçûk bikin, em em rol û misyona wa û komîtê wana xurtir bikin da ku karibin bêtir kar û xebat bikin. Pirsa we yê dijî ez dibêjim bawer im tu got çi astengiyê ku hûn tê de derbas dibin. Ê komîn bi rastî astengiyê ku komîn tê derbas dibin pir astengî ne. Pirsgirêkê civakê pir in û em ji hemû pirsgirêka jî nabin çareserî ji ber hin tiştin hene zêdirî taqeta komînî ne. Ji bo wêna Komîn him di milê em bêjin kar û xebatê xwe de hema rojane vekirî ne. Ê bes sîstemek heye, sîstema a sazîbûnê ewaya heye. Car caran hin ew tiştana ne di riya komînê tên çareserkirin, di riya muesesata de tê çareserkirin. Hêviya me jî ew e muesesatê me bêtirî xwe berê xwe bidin komîna yanî bibin bersiv ji pirsgirêkê komînan. Ji ber pirsgirêkê yekemîn ê civakê dirin cem komînan, dû di berê xwe didin cihê eleqdar. Hinekî pirsgirêk di vî milî de heye ku sazî bêtirî xwe guhdanî guhdarî komîna bike, bêtirî xwe bi kar û xebatê ji ber ma zaten muesesat ji bo kar û xebatê vê civakê bikin. Komîn jî ew pir e di navbera saziyan û civakê de ye. Ji bo wêna gerek guhdarkirin ji wilo baştir bibe yanî komîn da ku baş bi erkê xwe re be divê ku ev astengiyê ku piçekî buroqratî piçekî Nêzîkatiyê muesesan û ji ber hin car caran muesesan xwe dibînin wek serbixwe cihê biryarê ew bi xwe ne. Biçekî pirsgirêk li vî milî derdikevin ema di di hewldanê me de di kar û xebatê me de projeya me projeya komînalî ye yanî projeya jiyaneke hevbeş e, jiyaneke azad e, jiyaneke bi hevdû temamkirin e, jiyaneke li hevdû xwedî derketin e. Yanî sîstema netewa demokrat zaten ev e yanî. Civak veger wêrek keha xwe yî rast a ku bi hezarê sala xwe li ser ava kiriye û li ser jiyana xwe bi hêsanî derbas kiriye bêyî ku pirsgirêkên ku dema nihaka de derdikevin civak di wa pirsgirêka derbas nedibûn. Sebeba xwe çi bû? Sebeba xwe ku nû civak dibû hêza çareseriyê. Civak bi xwe bi xwe li xwe, li komîna xwe, li taxa xwe, li ciwanê xwe, li kar û pîrê xwe, li pirsgirêkê xwe xwedî derdiketin. Zaten avaya çandeke civakî ye yanî bi taybet çanda Rojhilata Navîn ev çandekî resen e yanî di em tev dizanin di di Mezopotamya de wek dergûşa mirovahiyê tê naskirin. Yanî tê de jiyan tê de hatî afirandin, jiyan tê de hatî pêşxistin, civakbûn tê de hatî pêşxistin. Ji bo wê na em dixwazin cardî ew dergûşa mirovahiyê vegere landika xwe yî rast bi rastî. Cihê xwe yî rast Rojhilata Navîn qadeke civakî ye, hemû mukewin tê de ne. Yanî çi ereb dibe, çi kurd dibe, çi siryan dibe. Zaten komîn jî xwe naspêre tu partiyan, komîn xwe naspêre tu saziyan. Komîn qadeke civakî ye yanî qadeke civakî ye tê de ereb dibe, kurd dibe, siryan dibe, kî dibe bela bibe, çanda wî çi be, zimanê wî çi be, ola wî çi be. Karit komînê di cihê xwe bigire ji ber komîn Ne karekî siyasî dike, ne karekî girêdayî partiyan dike, ne girêdayî kesan di karê xwe xebatê xwe dike. Tenê karê karê civakî ye û da ku karibe ji civakê re bibe bersiv. Yanî ew rihekî ku sîstema netewdewletan ava kiriye, ew sîstema bürokratî, ew sîstema civakbûn ji hevdu dûr ketiye. Yanî komîn em dixwazin wî rihî em cardî vegerînin nava civaka xwe ji ber civak endam civak e, civak jî ji kesayeta pêk tê. Yanî em xwe civaka vegerînin rastiya wayî rast, xwedî derketina wayî rast li wa, li taxa wa, li miletê wan a. Yanî ew tiştên wek dibêje pîrozbahiyên civakî ne yanî. Civak li ser berfirebûne, li ser jî hatine avakirin, li ser jî pêşxistina hemû dinyayê li ser vê civaka ku bi xwe bi xwe xwe birê biriye hatiye pêşxistin. Lê mixabin car caran meselen meselê desthilatdarî, dewlet hemû destkefteyên civakê dikin bin xizmeta xwe de dibêje me me ji we re aniye, hûn bi xêra me ne ema terzî wê naye. Hêza civakê çiqasî xurt be dewlet ewqasî hêza wê kêm dibe. Ema çiqasî biroqratî û dewlet Rol û misyona civakê dibe, ewqasî civak lawaz dibe û dibe xwe dibîne wek adatekê ino wê dewlet jêr her tiştî bike bêîrade dibe, bêmoral dibe, bêperwerde dibe, bêsekin dibe. Tim û daîm bendî çi ye? Yanî dibe dibe mezexker hema xej bike û bixwaze ew ema bi xwe bi xwe biafirîne, pêş bixîne, çare bike. Li cem peyda nabe dema ku em her tiştî dewrî dewletê bikin. Çi di milê pirsgirêka de be, çi di milê em bêjin pêdiviyê jiyanê de be, çi di milê meselen mînak ez bêjim di taxekê de ger ew tax komînalî be, ez bêjim bawer dikim wê pirsgirêkê wê taxê dernekevin. Wê feqîrî di wê taxê de çênebe, nexweşê wê nawê bên dermankirin. Yanî ev jiyana komînalî em dixwazin ew bê kirin. Ser vî esasê em dixwazin di vê dema bê jî de em cardî em vê projeyê bêtir bi pêş bixînin, em cardî bêtir vî karî bidin pêş da ku em karibin civakeke komînalî tê de hemû ziman, hemû reng, hemû kesayet tê de cihê xwe bigirin, ser vî esasî karê me dema bê de bê kirin. Bi rastî hûn tev dizanin yanî dema ku me muesesat berê wana dan komîna li wê dekê çi bû te dî me got ji bo nakê her kesek ma zaten ew ev muesesat jî û endamê ê û kar jî dikin ew bi xwe ew in yanî civak in endamê vê civakê ne. Di riya şahadê xwe de pêwîstiya jiyanê di karê muesesata de kar dikin. Roja sebtê me kir roja komînan da ku ew roja ya kar û xebat bê kirin. Hûn tev dizanin çi rewş hat qewimandin yanî di vê dema dawî de di ve her di sê mehê dawî de ew êrîşê hatin kirin ew çetana ew bi rastî pir êşandin çêbû pir ew çêbû û merhela demcê jî dema dest pê kir muesesat dewrî demcê dibin ana bêtirê xwe kar û xebatê xwe ser demcê tê kirin. Ji bo wêna hinekî şisbûn di vî karî de çêbûye. Ema demê bê de wê nîqaşa wê jî bê kirin da ku ew jî bibe çareserî.